Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên ku di van keliyan de li me guhdarî dike, her wiha kesên temaşe jî dike. Li kêlek wê ji hezkiriyên dengê Dirbêsî FM bi giştî re jî dubare em silavê xwe dişînin. Hêvîdar in jî keliyên xweş bi me re biqedînin. Niha jî em were ne bi xelkekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî ew bi xwe li gundê Telik e. Bi hev re em jiyana dayika xwe jî nas bikin, ew bi xwe jî li gel me rûniştiye ji nêzîk ve em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Xweştir. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş elhemdullah bira hûn sax bin. Sax be. Belê ka em te nas bikin navê te, tu keça kê ye? Navê min Talî ye. Ser çava. Çavê te nêş Xwedê ji we razî û qîza bavê min Dewrêş. Ser çava. Çavê te nêş Xwedê ji te razî û ev. Yadê tu bi xwe ji vî gundî ye? Em mala me ji gund e bes ewla me ne vir bûn. Belê. Ewla me em ser xetê çêbûn. Belê. Ma min ji vî gundî bi xwe destpêkê lê tu li vir jiyan. Erê. Belê. Ya dê ji min behsa jiyana xwe bik heyata te çawa bû? Heyata me çawa bû? Heyata me kevanî bûn. Me kar dikir, karê malê bû. Me dew dikir, me bêrî dikir, me kar dikir, me qiştanî, me karê malê çi hebû me dikir. Belê, çi karê berê hebû niha Çi karê berê hebû me dikir. Belê. Û me wekî jiyana me çi bû? Herî bêtir di karê te dikir te ji çi kîjanê hez dikir, te çi karî hez dikir bikir? Ama çi kar diket ber me me dikir. Te jî hez dikir ya ji mecbûrtî te kar dikir? Ma mecbûrî bûm, kevanî bûn. Belê. Kevanî bûn dibe ser ser me ferz bû me bikiraya. Belê. Ê te nekira jî tê zarokê xwe birçî bihişta. Ev li. Belê rast e. Niha karê ku te kiriye tu çûyî beriyê bixwe? Na beriyê ez neçûmê. Belê. Na ez beriyê neçûmê. Bes karê gunda min kirî. Belê. Karê gunda çi hebû min kirî. Bes beriyê ez neçûmê. Niha ekîd heywanê te hebûn, te wan xwedî dikir, te xwe jî behsa dew kir û ev. Erê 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 heywan hebûn. Çi û çi li cem te hebûn? Bi xwedê hema kulek hebûn, dewarê reş hebûn, çêlek. Belê. Ê na mala beg de bûn. Çêlekê wan Be 12 çêlek me didotin. Maşallah. Giş me dikir mast û me dimeyand û me dikila. Belê. Em çi bikin? Kê we ev kar dikir herî bêtir? Wallah ez bûm. Ez bûm bavê zaroka bû hew. Belê. Zarokê me hûrik bû wê çaxê kar. Belê. Me ji xwe eşeta xwe pê Niha her çiqasî meselen te dew dikila ya te ez bêjim mastê xwe çêdikir penêrê xwe? Penêr me çênedikir wê çaxê. Belê. Niha îsal sê sal penêr çêdikin. Penêr tune bû wê çaxê. Giş me dikir mast û me dikila. Belê. Te her kengî te derdiket diket nav heywanê xwe de? Xwedê sibê em ê sibê tê ketana nav me yê bidota. Belê. Û êvarî car di esirê teng ber roava dîsa em ê tê ketana nav me didotin. Belê. Û me dikir me digerm dikir û me heyvan dikir û me dikira. Erê. Qat. Te çi dikir jê piştî te dikila? Me dikir. Ji bona malê çê dikir ya we difirot? Na, me nedifirot jî. Belê. Me ê dixwar dixwar, ê din jî me ji mara vegir dişand jî. Me kulekê te dewarê wan bûn. Belê. Dewarê wan, me ji wan re dişand. Erê. Şeş heft teneke rûn min ji wan re çêdikir û min dişand. Belê. Niha te kulekê xwe çawa xwedî dikir? Ne kulek tune bûn ê mara beg. Ê te çi hebûn? Ê me tiştek tune me na mara beg de bûn. Belê. Piştî wê me piştî ke me dev ji wan berra da, me kulek milek ji xwe re kirîn me çê. Erê îca xwedê te ji xwe re kirî te çawa wan xwedî dikir? Me xwedî dikir, me qatixê xwe dikira, me didot û me xwe kulekê xwe didotin, Erê. karê xwe dikir û me xwedî dikir. Niha wextê bêhna te teng dibû tu neçû nav wan, bêhna te fireh nedikirin? Belê çawa? Belê. Lê niha her dayikek û her bavek jî hey tim behs dikin. Dibe ku lekê mere wextê mere wan xwedî dike, bêhna te teng bi ew bêhna te fireh dike. Erê xweş e. Xweş mere her der nav wan, ma mere fire dibim, mere karê wan dikim. Ma tu car tehda wan nagihê mere min. Wek em ji wan fêde dikin, gerek em jî ji bo wan bikin. Erê. Belê. Yadê niha te nanê tenûrê jî lê xistiye, te nanê sêlê lê xistiye. Erê erê nanê sêlê, nanê tenûrê kar giş me kiriye, me tiştek nehiştiye. Ma tu bê çi? Çek û şuştin bû, giş bû. Giş em. Dema berê we bi çi çeka dişiştin? Desta. Û tu çi hat li heqê yadê te ewqas kar dikir û zarokê te jî hebû? Me ger piştî me yek taştê maştê karê xwe dikir, me çî dikir, me kar marê xwe dikir, me înca av ji xwe sîtila xwe bi ser da tije av bikiraya û agir têxista bin germ bikira û min bir û diniştin me dişuşt û me radixist. Erê. Me çekê xwe dişuşt. Dêdê ce niha ez pirs bikim, jiyana te berî tu bizewicî çawa bû dema tu keç bû? Ê Te kar û ew dikir yan na? Erê wê çaxê jî me dikir. Ma ez mezin nebûm gelekî cemala bavê xwe. Tu çend salî bû dema tu zewicî? Xwedê dora 15 hewerê bû. Tu pir biçûk bû. Êka te te ça jiyana xwe berdewam kir? Em rûniştin em çer bikin. Belê. Wele. Ji mecbûrî. Erê wî. Yadê niha ez nerîna te bixwazim nas bikim. Tu pê re tu keça xwe bi temenekî biçûk bide. Yanî bi emrê wilo biçûk bi emrê te te ti carî keçê xwe 15 salî daye? Na, ha 15 salî Yanî ew bi xwe tu dineri biçûk e, zarok e. Ew çawa wilo mesûliyetek wilo mezin rajê. Lê dema berê we karîbû raştayê. Wê çaxê me radiştê ma ne wek ku niha bû qîza min. Mecbûrî karê me rê, me rê karê xwe bikiraya. Rast e. Niha ez bêjim tu hevalê xwe wan jiyana we çawa bû, hevalê te ekî de hebûn? Hevalê me, hevalê me gundî bûn, cîran bûn. Em carna çûn wexta kêfa me xwest em vara bibana em çûn xwe çixarakê cem hev rûdiniştin me hene me ne dikirin dihatin malê xwe. We herî bêtir behsa çi dikir dema hûn rûdiniştin? Madem û henek behsa malê bû, henek dikir me ji xwe re, henek menek pev dikir Belê. û em dihatin malê. Wexta me mê bên çi? Niha ya dê tê bîra te ez bêjim dayika te çi şîret li te dikir, çi ji te re digot, tu çawa bigere, tu çawa biştexile mesela? Dayika min xwedê dayika min feqîr bû. Dayika min pir feqîr bû. Dayika min jî ne avî welatî bû. Belê. Azo zêm bû. Ew bi xwe xêj ku derê bû? Mihacir bû. Belê. Mihacir bû. Wexta mihacir mihacir bûn çola ketin. Belê. Uca hatibûn were Tirkî. Erê. Ba bavê me ew mehar kiribû. Rehmetê bavê me ew mehar kiribû. Belê. Rehma Xwedê lê be. Miriyê hazir a min. Yedê canaha jiyana te piştî dizewicî çawa bû? Jiyana min adî bû. Tu cîranê te dema hûn digihên hev hûn Na cîranê me na. Tu car dengê me û kesî nehat û me teala me negiha hev. Belê. Lê kêfxweşiyekê, şahiyek, dawetek hûn giş bi hev re. Eh, hûn giş bi hev re hatibûn. Belê. Niha ji min behsa dawetê berê bik. Dawetê berê çawa bûn? Daweta te bi te Daweta berê def û zurne bû. Belê. Lê dixistin tanîn du ro, sê ro, çar ro, hinek înyekê belkî zêde ênyekê. Eh, xwe êk ma êk cem wan heba înyekê dima. Daweta xwe digerandin. Û def û zurna wan lê dixist ho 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 govenda wan dibe ortê war digeriya. Çûk û mezin gişt ketinê. Kesî rokê peyvek nekir û teada wan negiha hev. Na. Na hûn çiqasî kêfxweş dibûn dema şahiyek li gund çêdibe hûn giş derbas dibin, hûn giş wê yekê dikin. Erê, giş me dikir. Giş dika evet kesî kesî xwe ne ji malê ve venedigirt ha. Belê. Gişa dikir. Karek di ma di vê malê çêbiba ya kêfxweşî ba, dûr van dera şûn ba, Belê. çêbiba ya Wê gund gişêr pê virabaya. Belê rast e. Ebeden gişa me vir dikir. Yadê niha ez pirsek din bikim. Herî bêtir dibêjin dayikên me xwarinên berê pir xweş bûn, pir navdar bûn. Yanî bi nav û deng bû her kes behsa xwarinê berê dike. Xwarinê berê yek te çê dikir çi bûn herî bêtir? Ê beriya xwarin ev birxur bû. Belê. Belû bû. Ez te bêjim tişt Kênê kuro belû û ber jî pivazek bişkînê. Te dilê bijandê. Birxurê xwe. Meyir çêdikir. Birxurê xwe me dikeran û me dikuta û me dihêra bi desta. Destar me dihêra. Me giş hev derdixist û me çêdikir, me şiîre bi desta giş dibirîn. Me karê malê giş dikir. Belê. Na her tişt jî milletê malê giş Îca ana giş bûyê makîne û nizam çi. Giş bûyê cahiz te ew makîne jî pê qayîl nabû. Erê erê. Walla. Na te ava be'cana çê dikir, te mihemera çê dikir. Na walla mihemra me çê nedikir. Belê. Sebra me li va tişmistana me da bes. Belê bexçeyê te hebû? Na bexçe me bexçek wê çaxê tune nebû ji kesî çê nedikir. Ew carekê hineka ji xwe bexçak li derekê çêkira tarî digerandin difirotin. Ji xwe digerandin tanîna gunda digerandin me ji xwe dikirî. Ê te ji xwe li malê çê nedikir di hewşa te de? Na. Pîvaz, îsot. Na dereng dereng wexta piştî ev dera me çêkir ev hewşa tariyê me çêkir me ji xwe diçand. Yanî vê dawiyê we ji xwe rê ca çand? Erê vê tariyê me ji xwe çêkir. Zarok diçûn pembo ez û yextiyar tenê li mal dimam me ji xwe çêdikir. Tu bi xwe jî neçû pembo? Xwedê belê belê ça ez çûm. Belê. Tu kê herî bêtir hûn diçûn we behsa çi dikir di nav pembiya de? Nav pembiya min na na her yekê pembiya na na nediketin nav hev. We ji xwe nedistira we behsa çîrokan Îca tew stiran welat navê me nedistira. Eyb bû çi em herî bistira. Çima eyb bû ya dê wê dema hanek taybet aliyê jinê de yanî keç bû bistirê. Eyb bû. Tiştekî wilo pir mezin didîtin. Eyb bû. Kulîna te li vîna jî tune yî? Çi kulîna hemû. Belê. Ya dê çima herî bêtir her dayikek bi kulîna wê li vîna tê naskirin? Pir ji kulînê xwe yê li vîna hez dike. Ha hew ha hew. Te neqiş wan jî li ser kirî ser bi elîfê xwe wan yan na? Wele hinek me çê me çê ne destê me re. Çima te wan sate neditanîn kêfa te jêr nedihat? Na. Çima? Sebra min lê nehat. Dayika me serî hedwê sebra min lê nehat. Sebra min lê nehat. Belê. Wekî din ya dê tu cîranê xwe dema hûn li hev rûdinên dicivin niha jî tên serdana te dikin yan na hevalê te hîn tên cem te? Ê ka hevalê min kes nemayî. Her yek çûyî bi derkê dizewicî. Na giş mirin çûn ê mezin çûn. Kurê ma ez tişkî pekî nas bikim. Tu çima rûyê xwe wilo diqandiye? Û lê la bêaqilî bû bêaqilî bû. Cahil bû xelk wê çaxê min cahil bûn. Gişa vê ketê gişa dikuta û me ji xwe dikuta. Me got qey modelek û mere xweşik bû. Erê ka bê çi? Dîsa jî wê tu pê xweşik bûyî rûyê te wilo bikenê tim. Tiştekî din tê bêjî ya dê. Ez ê çi bêjim ya dê. Te tiştek ji bîr nekiribe. Ez nexwazim li ser te dirêj bikim. Na bala min tiştek ne. Saeta te xweş be, emrê dirêj ji bo te. Em kêfxweş bûn jî bi dîtina te. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide we, Xwedê ji we. Çavê min gelkî dêş. Silamtiya xêrê bi ji bo te. Xwedê ji te razî be. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dike, hêvîdar in wekiliyên xweş û geş bi me re qedan dibe. Niha jî xeleka me bi dawî dibe, ji bo we jî em dibêjin hûn her şad bin.